Zanîngeha Qupahan yek ji zanîngehên mêjû ye li Amêdiyê. Li vê zanîngeha şînwarî pertûxanek hebûye ku zêdetir ji 2000 destxet û destnivîsên zana û sultanên paşayên deverê lê hebû. Lê di niha de 400 destnivîs li Dar el Mextûte li bajêrê Bexdane û nehatîne vegerandin. Nivîser û roşenbîrên deverê dibêjin giring e û pêtivî ye ew destnivîse bo bajêrê Amêdiyê bihêne vegerandin. Amêdiyê wek bajarekê derîn ku mêjû zivrî teve 3000-4000 sala çendîn mîr û sultan û hekim li bajarê Amêdiyê kiriye. Bêguman eger ev mixeteta û ev şînawara bi zivir neve bo bajarê Amêdiyê û nav bajarê Amêdiyê bi xwe de wek muzexanek bihête dananê dê gelek pisnahî kevêt ku ev wekî bijin cîlê tên û diçin û ew kesê seredana bajarê Amêdiyê dikin dê pisnahî mêjû Amêdiyê bibînin pêş çavê xwe. Ne bi tenê belgename an destnivîs hene li muzexanê li Bexda an li Ewropa gelek şînwarê deverê, şînwarê Amêdiyê gelek belgename ne, gelek tiştê girêdayî bi deverê ve ne ku kevnatiya deverê, kevnatiya mîrgehê, kevnatiya vî cihê em li ser jîn diyar diketin. Ev hemî yê hatine dizîn û yê dibirîne Bexda û yê dibirîne muzexanê Ewropa û Brîtanya û Fransa û mefrûz e cihek hebî dixwe li va şûla bikite xwedan. Daîra şînwara, rêveberiya şînwara, fermanberekê li vêre dewamê naket. Çimkî feqîrî çi cih nînin, jûrek nîne tê ve dewamê biket. Jûrek nîne tê de biçît muraceekê biket, pisyara jûrekî biket, dîdareka televîzyonî gel girêdan, pisyarekê lê bikin. Ev vê cihek hebîtin. Wezaretek bête terxankirin, wezareteka bi taybet wezaretek şînwara, şînwarê deverê ve. Pertûxana Amêdiyê çendîn cara hewl daye ew destnivîse bêne vegerandin lê ta niha mayne li bajêrê Bexda ji ber hindê ew jî hewl didin bi rêya layenên peywendîdar wan destnivîsan vegerînin. Belê helbet wek te amaje pê dayî piştî sala 1919 ku Îngilîzî ev pertûkxane bi daxa sotî ev babetê gelekê di girîng e te ku astrolojî û gerdennasî jê sotin yan jî bi xwe birin. Hindek babet hêlan hindek xemxûrê di Amedî xwe jê kire xwedan dîsan rijên baş navçûyî jî ev pertûkxane careke dî bê serûber kire ve 400 ji wan destnivîsa ku berhemê paşxana eqlî û merîfî ya xelkê deverê ye. Gel xwe birine Bexda ku heta nûke jî di Bexda parastîne. Gelek ji wan destnivêsa mohr û navê Hisên Mîr Hisên Welî li ser e ku ev dîtina me de ev destnivêset enfalkirî ne heta nezivirine baweşa mîrgehê çunkî ev e paşxane eqlî û merîfî ya xelkê me ye. Her wek hatiye diyarkirin ku nêzîkî 60 salan e ew destxet û destnivîs li bajarê Bexda hatine parastin û piraniya wan jî mûra Mîr Sultan Husên Welî li ser e. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.